Bi helkefta bîranîna salvegera 75an ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê, Emîdariya Giştî ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê brûskeke pîrozbahiyê arasteyê PDK'ê û Serok Barzanî kir. Di brûska pîrozbahiyê Enekesê de wiha hatiye Birêz Serok Mesûd Barzaniyê hêja, hevalên qedirbuha endamên Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistanê, rêz û silav, em wekû Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê germtirîn pîrozbahî arasteyê kadir û serkirdayetiya PDK'ê û Serok Barzanî bi helkefta bîranîna 75an ya damezrandina partiya we ya xebatkar dikin ku ev partî hilgirê proja netewî kurdî ye û qurbaniyên mezin di berbicîkirin û serkeftina xwestekî an xwestekê gelê kurd de ta ku bigihine jiyaneke azad de daniye. Enekesê her wiha di brûska xwe de got, Em bi serfirazî mêjûya partiya we ya xebatkar li ser rêbaza Barzanî Nemir li bîra xwe tînin ku hilgirê proja kurdayetiyê û em bi bilind karê vê Partiya Demokrata Kurdistanê di xizmet û bidestxistina mafê gelê kurd û serkeftina doza gelê kurd bi giştî dinirxînin. Enekesê amaje bi rola PDK'ê di Rojavayê Kurdistanê di hemû astan de û piştevaniya danûstandinên kurdî-kurdî û serkeftina wan danûstandinan û yekbûna nerîn û helwêstên aliyên siyasî da ku bigihin mafên xwe yên netewî de. Di dawiya daxuyaniya xwe de Enekesê careke din germtirîn pîrozbahê arastî PDK'ê û cemawerê wê kir û daxwaza serkeftinê û bidestveanîna serkeftinên netewî demokratî zêdetir jê re xwest.